Selam aleykum. Te jî tu xwe hazir dikî? Ji çi re? Ji hatina heyva Remezanê re. Gelek camê re. Ne wextê pêxembera de jî û ne wextê ulema û sehabiyê de jî. Niha di wextê me de gelek camê re pîşeha Remezanê bi şeş heyva, bi sê heyva xwe hazir dikin ji Remezanê re. Û çawa xwe hazir bikê? Xwe cahiz bikê ji ticareta heyva Remezanê. Ticareta heq. Ticareta çi? Ticareta îbadeta. Vegerin toba xwe bikin, vegerin mêjê xwe yê mêjker, mêjê xwe zêde ke. Toba xwe bikin, tozê ser Qur'ana xwe rakin, Qur'ana xwe bixwînin. Yê Qur'anê dixwînê, Qur'ana xwe zêde ke. Toba xwe bikin, vegerin ezkarê xwe, ezkarê sibehê, êvarî, piştî mêjê, her wextî. Yê ezkara dikê, ezkarê xwe zêde ke û tefekur bê bike. Tefekurê li Qur'ana xwe bikin, tefekurê li mêjê xwe bikin. Xwe bielmînin sedeqa ji niha ve. Zekata xwe hazir bikin, sedeqê xwe hazir bikin, bidin ji bo Remezan de destê me vekirî be. Derî dora xwe bikin, camêrê qenc çi dikin, em ê welê bikin, em ê zêdetir bikin. Em jî dixwazin Xwedê ji me razî be. Saeta we xweş.